Komara Zapo destpêka hewlên PKK ji bo jinavbirina Başûrê Kurdistanê. Partiya Karkerên Kurdistanê piştî sala 1991 hemû hewl ji bo jinavbirina destkeftiyên Herêma Başûrê Kurdistanê bi kar anîn. Ji damezrandina komara bi navê Zapê û pirotina şerê bi hikûmeta Herêma Kurdistanê hem wext hatina wê ya bê bahane ji bo Başûr û bi wê riyê şeriyetê ji bo Tirkiyeyê dagirker çêkir û ku leşkerkêşiyê ji bo Başûrê Kurdistanê bike. Di çerçeva vê plangeriyê paş sala 1991 de an ku paş serhildana gel li Başûrê Kurdistanê û pişra dirûstkirina hikûmet û parlamentoya Kurdistanê li sala 1995 PKK paş ku şiyanên şerkirinê bi dewleta Tirkiye re neman planên PKK ji bo rakêşana leşkerê Tirkiye bo nava xaka Başûrê wila dest pê kir. Aras armanca sereke ew bû ku PKK bikare hem xwe li Başûrê Kurdistanê asê bike hem jî bihaneyekî bide dest dewleta dagirkeriya Tirkiye ji bo êrişkirina li ser Başûrê Kurdistanê û ji navbirina vê statuya paş sala 1991 li Başûr hatiye avakirin. Ji aliyekê din jî li sala 1994 de dewleta Tirkiye derbekê kujek li PKK xist wexta li rêya tang û top û balefiran piraniya gundên sersînor hatine valakirin û PKK nedikarî xwarinê pêwîstiyên xwe yên rojane dabîn bike ji bo vê yekê wê berê xwe da Başûrê Kurdistanê. PKK bi tu awayekî êdî karîna şerkirinê li Bakurê Kurdistanê nemabû. Ji ber vê yekê biryar da ku li dijî hikûmeta Başûrê Kurdistanê şer bike. Helbet wekî berî niha me amajê pê kirî li destpêkê PKK zemîneya wê yekê ji xwe û alîgirên xwe re hazir kir. Ew jî bi rêya vekirina kanaleke asîmanî bi navê Med TV. Ev kanal beriya êrişa PKK li ser hikûmeta Başûrê Kurdistanê re dest bi weşana xwe kir û zemîna spîkirina karên reşiyên PKK û ferahem kir. Bi rêya vê kanalê asîmanî PKK hem ew yek belav dikir ku hikûmeta Başûr şer bi wê firoşiye û hem jî ew yek ji gelê cîhanê re eşkere dikir ku ew di nava kuratiya Herêma Başûrê Kurdistanê cî digire. Bi vê yekê bahane dida dewleta Tirkiye dagir ker û were Başûrê Kurdistanê dagir bike. Li 15 1984 de PKK yekem çalakiya xwe ya çekdarî li Bakurê Kurdistanê dest pê kir. Li meha 8 ya sala 1995 şer bi hikûmeta Başûrê Kurdistanê re encam da. PKK li 26 1995 li dijî hemû sengerên pêşmergê li Başûrê Kurdistanê şer dest pê kir. PKK ji bo şerê bi hikûmeta Başûrê Kurdistanê re hinek yekîneyê bi navê yekîneyên Drûs pêk dîne û wan dişîne navçeya Behdînan. Êdî jî vê rojê û pêla PKK bi rêya medyaya xwe ketin qonaxeke nû kadro alîgirên xwe wiha perwerde kirin û şerê bi hikûmeta Başûr re pir bi rûmetire şerê bi Tirkiye re. Lêbelê dîsan PKK di vî şerî da ew encamên dixwastin bi dest neanîn. Paş vê yekê PKK bi rêya medyaya xwe hewl dida gelê Kurd re wiha bide zanîn ku ev hikûmeta Başûrê Kurdistanê bû şer li dijî PKK kiriye. Lêbelê herkes dizane saha û medya PKK li ku derê û çima hatiye Başûr û şer li hemberî hikûmeta Başûr dikir. PKK tu cara nexwastiye li Bakur berdewam şerê li dijî Tirkiye bike. Awan dixwast ew destkeftiyên hikûmeta Herêma Başûrê Kurdistanê ji bo gelê Kurd garantî kirî ji bo xwe hesab bike û bi wan destkeftiyên dîrokî ji xwe re dirûst bike û li Başûr bibe desthilatdar û bi wê yekê dewleta Tirkiye ku endama NATOyê bikişîjin ser xaka Başûr û Başûr bike destê Tirkiye dagirker da.